Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja şeveke din li Qamişlokê li bajarê Azadiyeke wisa lerizî li bajarê şevên germ, bêrîkirinên germ, evînên germ. Destpêkê de bi xêrhatineke pir germ bo mamosteyê delal Xalis Misewer bi xêr hatî ser serê min, ser çavê min. Wey sax be. Çendîn wisa hayê me ji hev hebû jî li van koşeyên vê dinyayê yên nivîsînê, hewldana zeftkirina kêlîkên reviyayî yên rih, yên eşqê, yên peyvê, lê dîsa jî wisa rû bi rû, bi rastî jî ji bo min, ez nabêjim wisa bibêjim lo mubalexê têxê me, lê kêfxweşiyeke pir mezin e. Çendîn xewnek bû ba min rojekê ji rojan bû wisa rûnên. Lê îca bi ser hala de em rûniştin û vayî li Qamişlokê jî. Dîsa jî tu bi xêr hatî. Wey sax be em jî xêrhatinek hîn germtir ji a te em te dikin. Sax be Rabbî sax be. Û em serbilind in bi hatina te bi bernam bi programê te pêşkêş dike. Bi rastî te wêjeya kurdî te di riya xwe re di riya televîzyona Ronahî re te gelekî li pêş xist û em spasiya te dikin spasiya televîzyona Ronahî dikin û em dixwazin hûn berdewam bikin û heta Rok di emrê we de hebe, hûn wele ronahî û vî tiştî berdewam bikin. Spas gelekî spas spas. Seyda em ji cihekî wisa belkî hinekî tirsnak be. Hinekî wisa ez çawa ji te bêjim belkî wilo pirs bilerize. Cihekî ji bo me gişa jî pêwist e, pêdivî ye. Em giş pê mijûl bibin, em giş lê guhdarî bikin, em giş bixwînin, em giş xwe serrast bikin. Heger ziman be, heger xeyal be, heger em bêjin derbirîn be, heger ew jî cîhana rexneyê ya ku em bibêjin tu bi xwe jî pê mijûl dibî. Ji bo zeftkirina wê em bêjin Wê dîmena ku navê wê rexne ye, ew meşheda rexneyî a ku heye li vê cografyayê di di çarçeweya nivîsandinên me de bi kurdî, bi erebî kesên em bibêjin mirov bi hewldanên wan mijûl dibe. Pirsa min, em dikarin tiştekî wisa destnîşan bikin ku rexneyek kurdî heye? Yan jî ew pêwist nake em bibêjin rexneya kurdî ye, erebî ye, tirkî ye, farisî ye, fransî ye. Belê, ez dibêjim spas ji pirsa te re. Rexne bi rastî çi wêjeya çi mileta hebe wêje bê rexne li pêş nakeve. Kî ji bêje ez bê rexne ez xwe li pêş dixim nikare. Çimka çimkî rexne mîna rêberek e Li pêşiya helbestvan dimeşe, wêjevan dimeşe, rêya wî ronî dike. Ew kesê li dû rexnevan nemeşe, riya xwe wê şaş bike. Yanî gelek dibêjin em ne bi hacetê rexneyê ne, dijîtiya rexneyê dikin, çimkî jê ditirsin. Gelek wêjevan ji rexneyê ditirsin. Rexnevan divê mirov ji rexneyê û rexnevan netirse. Ew kes rêber e ji wêjeyê re. Mirov bidiv dû wê mirov bi riya rast. Dêmek em karin gelek nimûna dû ra bînin. Bes em bêjin ser rexneya kurdî ez dibêjim heta aneka rexneya kurdî a gicê xwe girtibe resen hîn xuya nebûye. Yanî ji xwe tu piştegalî ew yanî behs dikin ku em bibêjin Wek ku çawa babetên edebî hene, em bêjin heger roman be, heger şano be, heger helbest be, dîroka edebiyatê jî heye û rexneya edebî jî heye. Yanî ev her sê stûn beşek ji wê em bibêjin kultûr û hişmendiya a ku dadimezirîn ji bo hemû kesî. Lê meselen li ba me. Yanî nebûna wê a bi awayê zanistî. Yanî sedemên wê di baweriya te de wê çi bin wisa em bibêjin. Yanî madam edebiyat heye, roman hene, helbest hene, çîrok hene, em bibêjin te şano heye, ew babetên ku me behs nekir. Û tarîxa edebiyata me jî heye, kêm zêde tiştek li ber dest heye. Yanî ew sedemên ku rexneyek wisa rûniştî ku em bikaribin xwe bispêrênê, te behs jî kir mirov wisa xwe şayik bike, xwe tekûz bike, li gorî wê bi peydeçûn. Sedemên wê wê çi bin yanî baweriya te de? Sedemê wê em bêjin a esasî inu em rewşenbîrê Kurd ne zû bi dest wêjeyê kirine. Helbest û çîrok û dastan nizam çi me belkî em me ji miletê dora xwe em elimî bin bes rexne tiştekî pêşketîtir e merhelak dijêr divê Heta em xwe bi pêş em rexnê. Tiştekî di jî helbestvanê me, wêjevanê me rexnê zû bi zû qebûl nakin. Yanî tiştekî civakî jî heye. Îro ez bêjim ez helbesta filan kes ez bêjim rexne bikim, belkî ez ê bêjim wê ji min bixeyde. Xeydek heye, qebûl nakin, pejirandin tune ye. Heta di nav ereba û tirka farsiya jî ev tiştê wilo rast qebûlkirin tune ye. Di vir de Civaka me hîn nêzîkî gundîtiyê yî. Nêzîkî gundîtiyê em hevalê xwe naxeyidînin. Hevalê me jî qebûl nake em wî rexne bikin. Leh tu pesnê wî bide. Em hej pesn dikin. Tişkî di yek ji me re bê serrast bike em jê aciz dibin. Ji ber wilo û dû re jî em îhtîkaka me bi Ewropa re tune. Danûstendina me bi Ewropa ev rexne dereca ewil ji Ewropa hatiye. Ewropa rexne ew serekê rexnê ne. Ewropa rexne ji me re daxistiye. Ev gelek beşê rexnê heye nizanim bêjin a rexna dîrokî a tarîxî a tefkîkî a binyewî a nizam çi miştemeyê heta ereba jî li vir hetanî firsa jî ev tiştana nebihîstibûn. Tewrî me nebihîstibû em kurd em jî ji van şiûbê miletê derdora xwe dielimin. Dereng giya van mileta ew dewlet bûn wan dereng anî derengtir giya me. Ji ber wilo jî paş ket rexne, wek me got jî civaka me jî, helbestvanê me, wêjevayê me jî rexneyê zû bi zû qebûl nakin. Çima? Hîn di astekê de ne xwe nih ava dikin. Gava ku tu wê rexne bikî jî divê asta avakirinê hinkî dişkê. Xwe dibîne dişkê. Divê em hinkî îca em alîkar bin pê re, em wîna neêşînin. Rexnekî ge em wîna em xera nekin. Em ew avaniyek ava kirî em xera nekin. Em destî bigirin bihêlin ava bike. Yanî wek ereb dibêjin neqdil heddam em çê nekin a avakirinê em pêr alîkar bin. Em karibin rê bidin ber bûlo şêweyekî xweşik em wîna qani bikin inu ev ne baş e, ev baş e, ev xweşiktir e vir, ev wilo çêtir e. Ne em bêjin jî wele ev şiarê te, ev helbesta te ne ti tişt e. Dev jê berd. Eva ez xera dikim. Vî kesê gi wilo dahînan, dahîner belkî Kare tiştekî îbdaê bike ez wî na xera dikim. Ez gerek destê wî bigirim. Hîn jî em hevdu qebûl nakin û dereng jî rexne giya me. Ez dibêjim me nih dest bi rexneyê kiriye û hîn ew di astekê teng de ye. Belê. Pêş neket. Di yanî di heman çarçeweyê de em bibêjin ji bo yî bi rastî ev ev mijar ji mir jî pir balkêş e yanî ez jî dixwazim guhdarî bikim û ez yanî ji mir bi rastî jî balkêş e ji ber wê jî ez ê zû bi zû Ez ê zû bi zû ji pey te ve negerim di mesela rexneyê de. Baş e, em bibêjin ewên dibêjin yan jî em bibêjin ewên ku dibêjin. Rexneyek wêranker a ku Heddamî te behs kir û yek avaker dibê tune ye. Dibê rexne rexne ye. Tiştekî wisa mirov dikare bawer bike? Na wela heye. Ana ana heye. A wêranker heye û avaker heye. Ana kî be rexnevan be ez dibêjim kî rexnevan hebe kare helbestvanê te ew helbestê te karin bihêlin giin û sûka wan bişkê. Yanî rast bin ne rast bin kare bişkîne. Çima em nimûnekê bînin ew em tedî nimûneyê me jî helbestvanê me kêm û dîroka me nivêjeyê kêm bikarin ji ereba bînin a xwe jî em bikarin bînin. Ew Ebas Mehmûd El Eqad gelekî şara şewqê rexne dikirin. Jê aciz bûn. Ne baş ba jî digot ne baş e. Hinekî li cem xwênerê wî hinekî helbesta wî daxistin. Em bêjin bi gundîtî bêbextî lê dikirin. Ev wêrankir e. Gava gava gi em bêjin ew wek ana Meşter got. Ev kesin nih dest pê kirine. Em rexne dernake gelekî ser wan çê hinek ser wan çê dikin. Em nerin pêş dikevin gava pesnekî bidî dibin tu rê bidi ber pêş dikevin. Yanî ez hinek jê hene jî derbkê re şikestin. Ez dike nava nabêjim jê rexne li wan bûn derbekê şikestin tê bîra min yekî jî rexnak lê bibû kî bû dike raşt pirtûka xwe û avêt. Got gulo be ez nema helbesta çêdikim bi derbekê. Ev rexne wêrankirin e heye ne gitine ye. Rexne ne hema beşek tenê rexneyî bes gelek beş in. Heye ne gitine ye. Va divê me hay me rojê hebe rexnevan divê hayê wî ji wî hebe. Helbestvanê xwe nekuje. Erê meselen îca di wê çarçeweyê de her wisa tê gotin meselen ew ên ku bi mebest tişta baş pîs dikin û tişta pîs jî baş dikin. Dibêjin meselen ew bi xwe ne rexne yê. Yanî ew têkiliyayê bi rexneyê tune. Meselen rexne alavên wê hene, edewatên wê hene, wijdanê xwe heye, ilmê xwe heye. Wexta îca di hundirê wê rexnekirinê de ew tiştana hebin û îşê wê ji meselen dev avêtinê û êrîşê û xebera tune be. Lê evên din îca dixin çarçeweya çi din û evaya bi mebestî yanî bêjin kêfa min ji te re nayê. Her tiştê em bêjin heşî te bibêjin her tiştê xerab jî derbarî nivîsa te dinivîsî. Baş e. Yanî îşê vê vê meseleyê eslen ji lexrê tune. Rast e divê ji te re bêjim ev gotina te baş e ev rexne hîn nebûye ilm zanist. Rexne huner e heta ana huner e. Ta wekî huner e hestê me roj hevdu cuda ne. Yanî hesta ez rexnevan bim tu rexnevan bi em bînin em em Têkistekî em rexne bikin, tê bi şikrekî rengekî belkî bêje, ez bi rengekî em ê bêjin. Lê çimkî rexne ne ilm e, hîn negihayî wê radeya ilm. Wek ça mero werdigire her yek li gorî xwe. Temam, wilo yê, li wê gorê yê. Yanî ez gava ke ew Şair el Ereb çêkiribûn televîzyonê de, 5 rexnevan anîbûn, îca dixwendin û ca raya wan distendin. Hineka jê Dereca yekê ya sifir didayê, hinekê jê pênc pênc ya didanê. Çima ew wek ilm, ilmê riyadiyat û nizam çi tune. Wek me got huner e. Hasta min vî vî helbestê qebûl dike ez gelkî pêvxweş im, a te qebûl nake tu pê ne kêfxweş, tu rexnevan e, tê raya xwe ne baş tê. Ev mesele. Li gor baweriya te em bêjin ew em nabêjin em bibêjin rexneyek wisa. Yanî hinek hewldan hene di kurdî de ha. Çi kurdên ku bi kurdî dinivîsînin û çi jî kurdên ku bi erebî dinivîsînin lê bi erebî derbarî berhemên kurdî dinivîsînin. Ew asta wan di baweriya te di çawa ye? Yanî di heman li. Kurdê ku bi erebî dinivîsînin. Na rexneya ku bi kurdî tê nivîsandin û rexneya ku bi erebî jî tê nivîsandin lê ew ji xwe rexneya ku bi kurdî tê nivîsandin 100% wê derbarî çi bi derbarî berhemên kurdî be. Lê gelek cara rexne bi erebî Derbarê berhemên kurdî tê nivîsandin. Mesela min pirtûka xwe bi kurdî nivîsandî. Yek min jê bêjin rexneyekê yan gotarekê yan lêkolînekê bi erebî dinivîsînim. Di wê çarçeweyê de ew mistewe çawa ye min bêjin. Tişta ku li ber destê îro ro. Tamam. Ez de belkî helbesta te jî bijî bi tercûman wergirand erebî. Ez dibêjim ê gi rexne gi bi kurdî be divê mirov bi kurdiyê rexne bike. Ez betir e. Bes gava gi tu wergirî gava tu bi erebî helbesta kurdiyê rexne bike tu mecbûr e wî bike biwergêrîne erebî. Te wergerand erebî ev zanistê rexnevan dibêjin Hetanî dibê wergirandin xiyanet ji tekstê re ye. Te xiyanet pêr kir. Tê nerînekê yanî gelek ciha de şaş bidî te wî kuşt. Yanî tu nekujî jî te wî asta wê ya tê daxe û ya tê bi gelekî bilind bike. Yanî gelekî natebiqe ser hevdu. Rexna erebî ji helbestê erebî re baş e, rexnê kurdî ji helbestê kurdî re baş e. Û gava ew haletek Heye gin û meselen aneka kesik bi erebî bi rexneyê xurt e, dixwaze vê helbesta kurdî ne mane e, wergerî ya yek jê wergerîne bes wê heqê nadeye. Ji xwe wergerandî dibe erebî ew îşê me nema jê e. Gava ge ê wergerande heqê wê bideye, ew ê rexnevan li gor peyvê erebî wê rexne bike. Ana ana meselen ez ê çi bêjim, em bêjin nimûne diya ciwan Belê. Dîwanek wê heye Hêstirên Ziwa. Tercüman din Tewfîq El Huseynî gelkî xurt Tewfîq bi erebî te tenê ebarat mutemerrîde. Gava ez rexnevanê ereb bim ez ê bim ez ê ebarat mutemerrîde ez ê rexne bikim. Hêstirên Ziwa cem we kurdî tişkî din e. Ew wî xweştir kiriye dayê ereba xweş kiriye. Rastî dayê ereba wek ereb dixwazin dayê wan. Yanî divê têksta xwe yê erebî biafirîn ê wergêr. Wergêr, temam. Belê. Gava ge ez îcabêm ez hêstirên ziwa ez nema zanim bê ziwayî ne ziwayî. Ez ê wek a meselen mamoste Tewfîq wilo xweş tercimandî ez ê jî wilo xweş rexna kê li ser çêkim. Gelo tebiqe ser hev heta radeyekê wala na tebiqe. Gelo meselen diya ciwan heta vê derecê wek Tewfîq El Huseynî Ev îbara xweşik dayê, wê jî xweşik dayê. Di kurdî de. Ev ziwa çû bû mutemerrîde. Îca belkî ez ê ana kêfa min ji vê îbareta mutemerrîde tê, hestên şoreşgerî tê hene. Ez ê gelek yê rexnê xweşik lê bikim. Belkî gava ziwa be ez bêjim ew jî şairiyet xweşik tê heye. Ez te rengekî dibêjim. Wilo gerek. Tê bîra te em bibêjin carekê te tiştek nivîsandî û xwe ji te xeyidandine. Bê nav ma nav wilo bi tenê wek nimûne. Bê nav, bê nav. Çîrokvanên vir hene yanî caîze jî stendine. Aneka tên silavê li me nakin. Xeyidîne. Hem li vê stûdyo li vê de em la bernama me pev re hebû. Mamosta me levan pev re kir. Ew li dera han bû ez li vir bûm me silav li hev nekir. Yanî me rexne rexnak ser çîrokek. Jinek bû ser Ew nivîsek bû. Nivîsek bû. Rexnek wilo yanî em nabê em rexnevan in yanî xurt in jî yanî hîwayet em ya xeydîn e gelek xeydîn hinek hene xeydîn. Yanî heta wê Ereb Samî Yûsif dibêje yekî rexnevanê Ereb e dibê tiştê min ji vê rexnê fêde kir dostekî min nema. Ew wilo dibêje. Dibê dostê min ê ê lezem nema. Bes tişkî dî jî heye mamoste. Meselen ê rexnegir jî car niha Ne mecbûr em bibêjin bikaribe ew waqi û realîteyê bixwîne ka em bibêjin. Yanî di rewşa kurdî de, rewşa îro a ku li ber dest e. Mesela em bêjin xwendin tune, perwerde tune, pirtûkxane tune, felsefeyek li ber dest tune. Yanî xwe ber, xwe fêr dike, xwe hîn dike û dinivîsîne. Û di yanî di cîhana me de a nivîsandinê jî yanî Ev ê nivîsînin belkî ew dixwînin ya gelek ji wan jî naxwînin. Yanî ê derdora xwe û birdi wê de. Yanî hinekî yanî gerek ê rexnegir yan ê kê yanî mewhîba wî a rexneyê hebe ew behremendî. Gerek hinekî wisa yanî hinekî wilo em bêjin. Ki rexne wî mewhîba wî tune be ew wê çîrokê wê helbesta rexne dike Yanî bi şaşî rexne bike wî helbestvanê heqê wî dikuje. Ew nezan e, rast e. Ji ber wilo anaka li Ewropa û li vir jî derxistine wek ereb ê rexne li ser rexnê. Ana îro ez rexne bikim helbestê te, yanî a min tî gerek ne heta dawî bi rexna min rast be. Belkî min te êşandibû ne cihê xwe de. Îca çi heye? Rexna li ser rexnê heye, neqdin neqd. Eyn sê cara jî heye, neqd, neqdin neqd. Rexne ser rexnê ser rexnê heye. Ji ber wilo divê du cara û sê cara hinek di rexnê vek. Ana derbikê ez ez nabêjim ez dibê me xwend rexnevanekî ereb xurt e ser çîrokekê çêkiribû. Ez lê vegeriyam me bi xwe wilo rexne kir gor hestê xwe belkî ez şad. Gelek jî nam nerî zulm lê kiriye. Rexne me ji vegere îtîbar me hekî wilo min jê cem xwe min wilo çêkir di înternetê min neşer kir. Ew rexnevan zilm lê kirî. Belkî min jî ana zilm wî kirî yekî din vê rexne bike. Rexne li ser rexnê ser rexnê. Wek te got rast e. Belkî ew rexne ne mewhûb be wê ew ê helbestvan wê riyek şaş bide ber. Belê. Yanî rêberkî şaş e ne ne li gor xwe ye. Ew yek û a dîtir jî mesela em bibêjin yanî ev nivîsandina ku heyî a ku kurdî ye a ku kurmancî ye yanî tiştekî tezeyî di cîhana me de. Ew jî yanî gerek mirov wê jî em bêjin wek bi erebî dibêjin bi eyn îtîbar bistîne. Belê tê bi eyn îtîbar bistîne wek me got ana tê bi destî bigire û wî nehilkişîne. Bes ne maniya wê ji tu wî bixapîne. Gava tu wê rexne dike ne divê tu wî neêşîne destî bigir wî bi bi ser rê. Yanî gava te dest dev jê berda û li vê tazebûna xwe çû û xwe li pêş nexist û te rexne nekir dîsa te wî kuşt. Wê bêje ez giya min kûpê çiyê. Qimetil cebel wek bêje. Divê tu bê na heyra tî negiyayê. Hêdî hêdî. Hêdî hêdî ev hîn ji te re divê. Bes divê tu wî neêşînî. Yanî ez vê dibêjim vê gotinê eva belkî alem alemê gişî darije. Rexnevan divê helbestvan, wêjevan neêşîne, bi destî wî bigire, wîna bibe serê çiyê. Ne wîna bixîne. Wî bibe bes nema neêşîne jê re bêje di vir de di vir de di vir de bi şêwazekî xweş. Şêwazekî ge wî neêşîne divê tu wî bê. Yanî kesî kamil tune ye. Elle tê bêj tê wê rajî rajî çakûçê xwe û tevşa xwe tê li serî wî qe çênabe. Vê tu bi destî bigîre bes ne inu tê dev jê jî berde wela bera hema wilo be îşê min jê tune şaş here na divê tu tu wî rexne bike rexnak te neêşîne. Belê. Em ê dîsa jî wisa bêjin, em ê her di wê çarçeweyê de. Ev hewldanên rexnekirinê yên ku aniha li vê cografyaya me a Rojava hene, em bibêjin bi kurdî bi yan bi erebî bi, di baweriya te de, yanî wek Xalis Misewer, heta nî kîjan radeyê ew rexne bi xwe ha, yanî alavên em bêjin zimanê serdest ku erebî ye bi kar tîne ji bo kurdî. Ez bawer im nizam bi gîhand ya na. Yanî Yanî em bêjin heta nî kîjan radeyê rexneya me jî wek a ereba ye em bibêjin. Ji ber em bi zimanê wan perwerde bûne û mezin bûne û me xwendî û heta tişkî din jî heye. Yanî ji alî teorî de, nezerî de me bi kurdî rexne nexwendiye. Ne rast. Yanî me bi erebî xwendiye û em tên a niha em bibêjin li ser berhemên kurdî wek tu bêjî tetbîq dikin. Rast. Belê. Te tiştek anî bîra min Belê. rastî. Di kurdî de ti carî em di rexneyê de ne wek ereban e. Ne wek farisan û ne tirkan e. Çimkî hîn em ji wan dielimin. Ew ji Ewropa tînin. Hîn ew negihane Asta kêmî asta Ewropa em gelkî ne. Yanî yekî ereb dibêje ez çûm tenişta yekî Ewropa doktor rûniştim tiştin gotin min nebîstibûn ev tiştan. Talema wî nebîstîne em jî ji evê ereb em bi îngilîzî û fransî nizanin eglebê me. Em ji wî dibin. Ew jî hîn negiha wê astê em jî negiha astê wî. Yanî bi rastî di nav ereba de rexnevanên mezin hene. Gelkî mezin hene. Bes çiqa mezin hene jî Ez nabêjim yek tenê navî Îhab Hesen e ew Emerîkayî, ew binyewî ye û tefkîkî ye ew gelkî xurt e. Ez dibêjim yek erebî negiyayî dawiya rexnê negiyayî Ewropa li paş maye. Em jî rexna me ji ber a ereba ve piçûk e, gelekî piçûk e, ez gelkî piçûk dibînim. Bes çi heye bi rastî an rexna kurdî jî em ana rexne dikin em tim ji zimanzanê kurd re dibêjin werin rûnên em ê têrma derxin, zarawa, mustelehata derxin. Bi rastî ana ez rexnê ana min nivîsandî pirtûkek me Amade heye rexne ji a kurdî, kurdî ye ser helbestvanê menî kurdê vê de. Belê. Ez gelkî dibînim heyirî di van mustelehata de. Ez nizanim meselen di erebî de el-muadil el-mewdûî heye. Gelo çi ye el-muadil el-mewdûî di kurdî de? Ez nizanim. Tevkîkî ye gelo çi ye? Binyewî ye, binyat, nizanim em erebî tînin. Bi rastî em hîn negiyane asta ereba. Ereb xurttir in ji me bi rexnê. Ême em dihesibin Wek erebî dibêjin mubtede, me nih dest pê kiriye. Bes ne nayê wê manê jî em qeysî xwe biçûk bibînin. Di cîna de em jî ji hinka ji wan zanetir in. Bes bi giştî ji me zanetir in. Eleqatan Ewropa hene, li Ewropa ne qet xwendin, rexne xwendine, ji me pêşketîtir in. Bes ev kelemê li pêşiya me term, zarawa wek dibêjin, mustelahat, ev kelem in bi kurdî. Zimanê rexnê çêbibe. Zimanê rexnê çêbibe bi rastî zeîf e heta tu bêje em nikarin her yek ji me cem xwe tîne. Em ê jê em giyan cîdekî mustelahek ji me re lazim e ez ê ji ber xwe bitêxim bêyan nav di daska de. Ji xwe re hevdu siwar bikin çalakî. Em hevdu siwar dikin me got were em ê rûnên zimanzanê me bi rastî li vê de jî dibêjin em negiyan wê astê. Got dibêjin zanim em me got em ê li hev rûnên. Bera em alqer Kurdê Sûriyê em ji hevdu fêm bikin. Ziman dibê em negihan wê astê, em li hev rûneniştin. Bi rastî kelemek mezin, mezin, mezin e rexne bi kurdî. Belê. Û ev meselen çîroka bi mebesta rexneyê, meselen xal û xwarzê û dev avêtin û hevdû bilindkirinek wilo vala û hevdû êşandinek wisa bê wate û bê sînor. Ew yanî ji kutê wisa wilo kîn û zikreşî û û car alîkî din jî carna te dî firrandin e yanî bêjin ew wilo ew ew exlaq ji kutê yanî ji ber ku mesele bi rexneyê bi girêdayî ez dibêjim. Ew exlaq em hîn hinkî paşmayî civa paşmaya civakê tê paşmaya rewşenbîriyê jî tê. Hîn ew nefsiya kevnî gundîtî mer heye in û ez û ne kesî de. Ez du gotina di ez tim dibêjim Kurdin me xwe dielimîn fêrî zimanê kurdî dikin roja di dibin helbestvan. Ê ev êk roja di bûyî helbestvan tu wê rexne bike tu bêje tu nizane tu wîna man dijmin heta dawî. Civakî ji nehya civakî jî pêş neketî nehya rewşenbîrî jî pêş neketî ew bi erebî dibêjî sîqeta wî bi nefsa wî tune. Belkî ana tu meselen tu helbestvanekî mezin e me tu îtîbar dikin ne di wecihê te de ez te rexne bikim Tu gelekî qebûl bike. Ez nizam kê rexne bikim gelekî qebûl bike. Çima? Tu zanî di vir de belkî tu şaş bûbî bes ema helbesta te re giş ne şaş. Yanî ew ê gi ti ev ê wilo mubtede wek bêjin nû dest pê kirin peyvekê tenê jêr bê neba wê dijminayê bi te re bike, civakiyên pêşneketî, rewşenbîrê pêşneketî, nih xwedîtî, naxwazî bê şikenandin, ew ji peyvekê dişikê, peyvekê jî radibe. Û xal û xwarzê jî heye wek em hevaltî û dostanî, ev zîfbûna civaka me yê jî. Erê yanî bêjin geleka yanî gelek heval ji hev gelek heval ji hev xeydîn di vê çarçeweyê de, geleka dijminayî bi hev dûr kiriye, geleka hevdû êşandiye û gelek jî bûne dostên sexte ji bo ku pesnê hevdû dane. Yanî ev jî di civat. Ev gotinaya ez pê re ev nexweşîk civakî ye. Nexweşîk rewşenbîrî ye, rexnevanî ye. Ez vê dibêjim. Rola çîkê çawayî di mesela rexneyê de? Meselên wijdan, meselên yanî hinek kêlîk hene em bibêjin yanî meselên nederewa. Ne meselên em bibêjin çawa ez bibêjim? Mene werxerevanê cad yani. Wilo em bibêjin ew ew mehkema a hundir meselen çênabe ez meselen Çawa ez bibêjim ez. Ez wijdanê xwe xira bikim. Yanî wijdan xirakirin tişkî dijî. Meselen bibêjin bi mebesta ez ji te aciz bim, ez îca nivîsa te te di riya nivîsa te re biêşînim. Yanî û nivîs ne wisa ye. Yanî ew ew halet jî wilo peyda dibe. Gelekî heye. Zêde zêde. Yanî ew dijîtiya civakî, aîlî, gundîtî dibe a rewşenbîrî jî. Rasen Dest derhal de dibe rewşenbîrî. Îro ez ji te aciz bim, ehlê min ji te aciz bin, civakî nizam çi ye, ez ê te bi rewşenbîrî jî bixim. Ew tê wateya gihîna em bibêjin me bi xwe xwe çê nekiriye. Ha temamen ana min got ev civakî em hîn zeîf in di vî warî de. Em behsa rewşenbîra dikin. Rewşenbîr rewşenbîr ez jî îşê me ji civaka gundî tên. Rewşenbîr jî hîn bi wê civaka xwe nî Em bêjin, em nabêjin ew ew tiştê ew qirêja civakî pêr heye. Xwe paqij nekirî rewşenbîr. Rewşenbîr em di cî de em me xwe kê em bûne rewşenbîr yanî bi sala em nemane me ti dewlet hîn çê nekirine hîn muesesatê me dezgeyê me çê nebûne. Wek te got ana me xwe bi xwe me xwe hînî rewşenbîriyê kiriye. Em hetanî em xwe dibînin jî em xwe zeîf dibînin bitirsin gelo ke nerîna Kesên di helbesta me çi ye? Gelo çi dibînin? Gelo me baş dibînin? Me ne baş, me bilind dibînin, me biçûk dibînin? Yanî ev nexweşiya ge û ez te aciz im û çêbûyî jî ez ê helbestê te jî, çîroka te jî ez ê bixim. Ev gelkî çêbûye. Zêde zêde jî nav me de heye. Ji ber wilo jî ana ez dibêjim civaka rewşenbîra li Qamişlê belkî sisê bi hevdu re naştexilin. Ji hevdu xeyidîne. Bi hevdu silavê dikin, bes dibijin hevdu re, bi hevdu re na pêşber çi, ji ber ku hevdu rexne kirine, yê xwe dike pêşiya ê di de, ez ji te zanetir im û yê dizane şixulê lîskekê biçûk e, lîskekê em negihiştine rewşenbîriyê. Rewşenbîrî tiştekî mezin e. Rewşenbîrî tiştekî ew ereb dê el-muteqef el-rimh el-mesqûl, tu ew rima rast, em hîn xwarî di me heye pir. Em nikarin xwe rast bikin, rewşenbîriyên dibêjim. Ne ke kesayetî. Eye. Rewşenbîriya me hîn me xwe li pêş nexistiye. Ez dibêjim helbestvanê me, çîrokvanê me gelekî xwe li pêş xistine ser bihîstinê. Ez nabêjim giş. Dibihîzin naxwînin. Û ez ji wan re dibêjim ku ez ne xwe ji wan meztir dikim, ez ne ji gişa belkî ez ne ez wesiyeta min ji wan re bixwînin bêtir ge binivîsînin. Helbestvanê me, wêjevanê me bixwînin bêtir. Aneka helbestvanê me, wêjevanê me, rewşenbîrê me xwendina wan pir kêm e. Ji xwe re mesela îro bi ter meşiyayî te tu çilo dike tu dibêje ew destana ew teşiyên destana te mesela tu wilo sûretek wêjeyî tê heyî şeirî ye. Wela ez ê mamoste Ehmed El Huseynî ew wilo gotî ez ê jî ji xwe re Tişkî di wek wî çêkim. Ez naxwînim ke Ehmed Huseynî çilo çêdike şera wî ez fêm bikim, ez wilo ez herim ayekî di bixwînim, ayekî elmanî bixwînim, ayekî erebî, yekî nizam çi, ez binerim çawa ez rexnakê bixwînim, çilo ev ê han rexne dike divê ez wilo nekim. Eva li cem me pir zeyîf e û em wek me got dibihîzin bêtir ke em dixwînin û xwendina me, nivîsandina me ji xwendina me bêtir e ev tiştekî şaş e. Belê. Beriya wisa wext dire zû dire û gelek te dî tiştî ji serê min jî xiricir rawayî di vê mijarê de. Lê dîsa jî di warê rexneyê de tiştekî nû li ber destê te heye? Erê ana bi kurdî wek min got pirtûkek me amade ye. Ev helbestvanê Te navê navê pirtûkê te daniye ya hîna? Em daniye. Nerînek rexnesazî li helbestvanê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi peyro ye. Di kompûter de yê hîn me nika min çap nekiriye. Mezin e. Mezin e merê zêdî sed sefhayê 100 200 belkî hebe. Ev helbestvanê ku min ser wan çêkiriye. Helbestvan û ew heye bi kurdî ye. Bi erebî jî heye. Yanî ew namê pêşî eva a kurdî a herî girîng. Me rexne te Çend helbestvan in? Çend helbestvan in baweriya te de? Xwedê dor belkî 15 16 heye. Kevn in nû ne? Kevn û nû ne meselen ev ê. Yanî ê herî kevn kî ye? Herî kevn Cegerxwîn e. Ji Cegerxwîn dest pê dike. Ke Cegerxwîn e, Keleş e, kevn in ev ê kevn ev ê dijî nûjen in. Bi rastî hinek di înternetê jî neşir weşandibûn û pirtûkek amade ye. Kevn û nû ne û ez dixwazim her ku dikeve destê min jî ez datînim. Ew a erebî yan hîna a kurdî? Na a kurdî. A kurdî. A kurdî. A kurdî re dibêjim. A kurdî 15 16 bêtir jî hene. Min digot ez nema zêde dikim ez zêde û pirtûk gelek çêbû. Min zêde kirî jî ez ê bikim Termê yekê wê didiwa, çermê yekê wê didiwa. Cele deweta zêde çêdibe. Ev helbestvanê min î me ji bîra kir min ya êk. Wê çend kes xweş te bixeydîn piştî wê? Wela wê bi seda hene. Bi seda hene. Wê ey malbat jî wê tev li wan bibin. Wê tev li wan bûne erê tamam. Bi seda hene. Bes da ez dibêjim di xizmeta wêjeya kurdî de bi em gelkî guh nadine. Têkeve xizmet. Bes gi me şaştî kiribe em ê lêbûrûna xwe bixwazin. Belê. Me şaşî di heqên gida kirbe ew ê şayê ev ê gi ser kastîna helbesta kurdî ev ê ana xwe ispat kirine bêtir ev in me ew nivîsandine wek stirka. Ji derveyî Rojava tune? Na ji derveyî Rojava na lê min xwest Kurdê Sûrî kesî wan dernexistine. Belê. Ji bo mesela ê we çawa mesela em bêjin hayê we ji Em bêjin berhemên derveyî Rojava. Yanî tên ji we re berhem. Mesela em çap hane înternet û helbest û yanî wî awayî peywendî heyî wisa. Na bi xwe de. Tune kêm. Ez nabêjim pirtûkek, di do giya bin hinka nayên. Ebeden em ji hevdû qut in. Em ji hevdû birîn de kes ne digê me û ne ê me jî belkî nayên. Yanî zehmetiyê jî dibînin heta em ê xwe jî bişînin ê wan jî bi zehmetî nayên. Ebeden Em vê nayê qutbirîn da me de ye û ro xuya ye. Û û mesela çapkirinê û belavkirinê rewş çawa ye? Çapkirinê gelkî rewş xerab e. Çapkirina me jî em tedî divê de Sûriye muwafeqa Wezaret el-Îlam jê re divê ê kurdî nawafiqîn. Vê demê pişkî sist kirine ew jî divê yanî ti berger û nizam çilo wasite û dirin ji Çap yanî metbaa hene li Şamê hinka ji wek dar zeman nizam çi nas kirine bê bi qaçaxî wek dibêjin çap dikin xwedê bi zehmetî ye. Yanî ana di vê şoreşê de yan berê wilo dikin? An di vê şoreşê de jî ana dirin bê wafeqa çap dikin ew jî perê zêde distînin. Lê ma ana li Qamişlê me nû nikare çap bikin. Li Qamişlê va vebûne birê wela metbaa çêbûne. Lê pere jêr lazim e. Pere jêr lazim pişkî bihatir çêdikin. Erê lê ew ew mesela muwafeqê û derwîş û nema lazim e. Ne lazim ne wala metbaa hene dibê ne lazim e. Bes tev lûlo jî yanî bihabûnek heye gelkî. Erê jî ew astengekî din e waya. Heta gerzan jî çêdikin û wilo rengekî ne xweşik derxe. Wilo şeklekî rengekî ne xweşik bêşter derxin ne meqbûl e. Îca li derve bêtir xweşik derdixin. Di warê em bêjin dan û stendin û rabûn, rûniştin, civat, munaqeşe, panel, semîner, em bêjin cejn in, salveger in, di wê çarçeweyê de têkilî çawa ne? Mesela rewşenbîrî ha bi giştî. Xwedê ez vir di pêşketinek heye. Navend pir bûne. Her çend xort rabûne rewşenbîr navendin vekirine. Her sebt, her în, her nizam çi semîner hene. Muhaderat hene muşekkel û milewen wek ereb dibêjin gelek renga hene pêşketinek xweşik heye û ro bi ro jî pêş dikeve û nema ew astengî hene û semînar hene û tu çi bixwaze ez dibêjim tu bigere tê bibîne semîrana tu dixwaze hene paşketinek. Zan destpêkê te behs kir te behsa ew ekol yan jî dibistan yan jî medreseyên ê rexneyê mesela tekîbîn û mesela nizam civakî û psîkolojî û Sedsala bîsta de rexne û di van çarçeweyan de. Ana pirsa gubala min hinekî dişixulîne. Wexta ku rexneyek kurdî bê rûniştandin, bê nivîsandin, ew rexne sedî sed wê hinek yanî rengê xwe hebe, te'mek xwe hebe. Yanî taybetmendî û xisûsiyetek xwe hebe. Yanî em bêjin ne di vê rewşa îro de a ku em bêjin rexneya me birîndar û lawaz û şikestî û der hetanî hêdî hêdî gav bi gav geş bibe. Lê rojekê ji roja wexta ku rexneyek hat û rûnişt pêwist e meselen bibêjin ew rexne bi tehma xwe kurdî be. Yanî ne hema em bêjin wergerandin bê ji rexneya frensî re. Meselen piçkî rehettir jî mirov dikare meselen bi bi rexneyek meselen em bêjin tecrîdî ye ya postmodernîzm. Mirov dikare meselen berhemek kurdî ana rexne bike bi wî bi wê felsefeyê. Baweriya te yan divê ji hundirê vê berhemê mirov tiştekî biafirînî? Wela ez zehmet dibînim. Yanî li gorî baweriya te? Lawazî heye çima? Ana min got tê mistelahat aş bibîn. Divê te wek ecnebî wek te got postmodernîzm. Kurdî ka tê divê mistelahatê me hebin. Ez dibêjim ev ev rengaya aneka pir zehmet e. Em heqê wê nadinê. Bes hetanî ez dibêjim hetanî mistelahatê min yê rexneyî Bi kurdî tune bin tu tiştekî nikar tu tiştekî nikar. Yanî mebesta min pêwist e mesela rexneya kurdî yan jî çawa ez dibêjim tiştek heyî mesela wê rexneya kurdî bike rexneyek kurdî yanî em bibêjin wexta mirov bixwîne mirov dizane ku ev rexne ji ji naveroka vê civatê, psîkolojiya vê civatê, fikra vê civatê û berhema vê civatê a ku ez rexne dikim Ji wir hatî. Ne em bibêjin Ehmed Huseynî, em bêjin çûyî ji xwe re meselen Freud xwendiyê û çûyî rexnegirên Fransayê xwendiyê, ê Amerîkayê, ê Rûsyayê û hatî ew tişta ku ew fikirîn li ser berhema min tebiqandî. Belê. Wela evaya wê yanî hêvî heyî tê di gelekî wê rexneyê me yê kurdî çê bibin wek te got bi tama kurdî bes demek jêr divê. Ew ana li ku karin vî tiştî bikin li kurd di nav kurdê sûrî zehmet e. Li camîatê zangoyên Kurdistana Iraqê evana karin bikin ana bi kurdî rexnevan derdikevin. Eva tama kurdî tê heye. Belê. Tev gav jî ji Ewropa ji ecnebî tînin bes hin bi hin dibi tama kurdî. Gelek mistelahatê wan hene bi kurdî. Bi kurdî ne temam in. Evaya ez dibêjim piştî demek ne dirêj wê tama rexneyek kurdî wê derkeve. Belê. Û em ê pê ser bilind bin. Tişkî dijî meselen pirsek wisa jî carna tê kirin dibê wexta ku berhem, berhemek tekûz, berhemek em bêjin dolmend ji alî xeyala xwe ve, zimanê xwe ve, derbirîna xwe ve, afirandina xwe ve, mijara xwe ve, em bêjin hûnandina xwe ve, fantaziya xwe ve dibê ew bi xwe rexneya xwe tîne yanî pêwist nake em ewqasî kûrkûrê bikin çima rexne tune. Dibêjin yanî ew rexneya ku tune yî ji ber berhem jî tune a ku rexneyê jî biafirîne. Tiştekî wisa mirov dikare bifikire. Na rexne ew gava ê gi xeyalê xwe û nizam çi helbestvan be, rast e helbestvan dahîner e, mubde e, zane ye. Bes ne maniya wê şaşnar e. Divê rexnevan pê re bi, wek dibêje ereb bê mirafiqî wî be. Rexnevanê wî hebe, rexnevan be. Ana ez çi bêjim? Meselen ana em cîkî rûniştîne yek dibêje ez neviyê Şêx Seîd im. Meselen di helbesta xwe de. Ê ew heye xeyalî wî xweş ku anî ez neviyê Şêx Seîd im xweş gotî bes ev gotin ne a helbestvana ye. Yanî netriyet e. Yanî xweş tê tune û ez çêbûya ne ino ez mîsal tînim ev cem çêbûye me rexne kirin. Meselen gava gibêje ê rexnevan em jê re bêjin Bêje neviyê Şêx Seîd im ez. Teqdîm û teexîr, pêşxistin û paşxistin. Te vê çayê te tiştek dayê wê wilo bî. Meksana Cegerxwîn dibê kî me ez, nabê ez kî me. Yanî hinek hene ana wilo nivîsandine, pirtûka min nivîsandine, belkî min rexne jê kirine. Danîne ez neviyê nizam kê me. Bes me jê re got çima tu nabê neviyê filan kes im ez. Dibe helbest. Yanî ev de xeyala wî çiqa heb jî şair ne wek hev her yek her kes ne wek hev jî hatî di şair de. Ana hinek jî hene şair xeyala wan gelkî fire ye, hinek şairin hene mubtede in. Yanî wek tişta li hev tînin. Tişta li hev tînin wek seca wek cem wan heye. Ew ne em nakarin bêjin şairkî mezin e. Bes şairê mezin problem cem wî gelekî tune kêm dikeve şaştiya de. Yanî heta têkev şaşta jî belkî wê şiklekî muteemud lo kiriye. Ne? Ah, ah belkî muteemud lo kiribe enu derna şair dixwaze xwe vegerîne kelepûr, xwe vegerîne şaştek biçûk. Wilo xwînerê xwe bi dû xwe dibîne. Belê belê. Şairê mezin kêm dikeve. Mesela em bînin şairê Şêrgo Bêkes yekî mezin e. Em ji Kurdar bêjin. Şairê Ereba Mehmûd Derwîş Zamkî kêm dikevin şaştiya di. Ew rexnevan gelkî ez dibêjim ji wan re ne her tev lazim in bes ne gelkî pêwîst e. Ne gelkî pêwîst e. Belê. Di mesela berhema de ji bilî a a te behs kir a kurdî te got yek erebî jî hebû? Yek erebî jî ana ew jî amadeyî bi erebî ye. Bi erebî navnîşana wê ew bi kurdî nependî di di şi'ra nûjen a nûjen de a erebî de. El-Ğumûz fi şi'r el-Erebî el-Hedîs. Ew jî amade ye ew çap ama hîn çap nekiriye. Ew jî Ew şairên Sûrî ne yan Şairê muşeker in ê erebî ne. Tevlihev e. Ew tevlihev in. Em bo te dî me tiştek. Di wê çarçeweya nivîsandinê de kêfa te bêtir ji kîjan alî re tê? Ji kîjan aliyê ziman re yan ji. Yanî ji van hem xwendin hem nivîsandin yanî kîjan bêtir bala te dikişîne? Yanî beşê ez pêm bi cûl im yanî. Rexne. Rexne. Û dîrok û efsane. Ev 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 gelkî kêfa min ji van re tê. Efsane jî çilo ez bêjim nerîkê ser efsanê. Ez ne eno efsana kurdî kêfa min jêr tê eno hima wilo ji bo ez efsanakê bêjim. Na ez vana min nivîsandî ew jî cem pirtûkeke yîn reşbelek e. Efsane divê tu efsana kurdî bêje û tu şîrove bike ev efsane ji ku hatiye. Belê. Ew yek me ew efsanak min Cela Gulan li Erebî de mûro şerh kir çi maniya wê. Yanî nefsa efsane tu bêje û tu şîrove neke mexza wê çi ye ne tu tişt. Divê derbasî hindirê wê bibe. Derbasî hindirê wê bibe û tu ji miletê xwe re bêje min e ev wilo ye. Mesela ana wo dem hebe ez te wilo peyvek kurdî bêjim. Belê. Ev gava dibêjin efsana kurdî heyî dibê rok û heyv hewiyê hevdû bûn. Rok heyv ji rokê bi şewqtir bû nizam wilo bo kir. Ket devê derî de rokê hevîr dikir. Heyv ket devê derî şewqa wê da ser rokê winda kir. Rokê rehişt hevîr ser çavê xist. Bê ev telpê hevê xwe ne hîn ew hevîrê ser çavê ye. Ev çi me rojê derxin ne ma ev me çi qeysî muanat êş êşa hewya hebû ji pîre jinê kurd re. Derdê hewyê dikişandin. Çawa hewya xwe wilo xist çawa ev pîreka jina çêkiriye ev. Ev jina ev efsane çêkiriye weke erîdê muanata xwe derdixe. Ev kurtay ev îja dirêj bero kar efsane divê mero wilo lêkolînê ser bike. Ne hema ez bêjim wela wilo ev a kurdî ye û ez derbas bim. Tu feyda wê tune wilo. Li gorî em bibêjin bibir. Li gorî ew rexneya a a helbestê a ku ew pirtûka ana amade kirî a bi kurdî. Di helbestên kurdî de ew amadebûna mîtolojiyayê û dastan û efsaneyan te çawa dît? A te anî bîra ev a jî. Bi rastî em hîn ku kurd, helbestvanê me yê kurd, taban gihan dibêjin Kurd ne giş yanî dibêjin hene bi rengekî giştî. Helbestvanê me yê kurd wek tê xwestin efsane bi kar nayne gelkî. Wezîfa wê. Wezîfayê bi kar nayne. Ez ê ana nimûnekê bînim wek dibê Qesîdetil Qîna mirov xwe ew jî kurdayî nav kurda çênebûyî. Kurdîn pê nehesiyan gelek ne giş taban nabêjin gava bêjim ew Qesîdetil Qîna bi erebî de ja rûpend nûpend çavê xwe bigirin xwe bike şexsekî dû bipeyve ew ew jî bi kar nayê û dû re jî ev nûjeniya kurd ketinê hinek jê tesennuh dikin. Ez navî nabêjim helbestvanekî vê dey Sûrî gelkî van tişta wilo çêdike. Yanî ez wilo xwîna dar û nizam xwîna bilat nizam çi. Wê rojê ji me re dibêjî bî kul cur e yanî çavê min mezin bû bi rastî. Dibê bi Xwedê heta ana min derew li we dikir. Ev giş min ji ber xwe ma wilo çêdibin. Ne şe'r e. Yanî bi rastî evaya çavê min mezin jî bû. Wezîr klasîk vegerim. Got min nizanîbû ez Sûroj bi dî xel wilo dikin ji vir tîn vir min jî gelê. Bi her hal Seyda zû derbas bû. Xwedê ez pê nehesiyam ê bi rastî jî. Lê em ê hewl bidin piştre em di van mijara de bernameyek din û em gelekî wilo li hevdû mukir werin. Gelekî spas a niha ji bo amadebûna te ez pir kêfxweş bûm. Gi me hevdû dî û hinekî bîr û boçûnên xwe jî em ê dîsa jî ji hevdû re bibêjin. Gelek mijarên me jî man ji xwe vayî mesela destanê me nih dest pê kir. Mesela dîrokê hebû, mesela kelepûrê hebû, mesela helbesta nûjen û klasîk û der. Bi hêviya em wextekî de bibînin. Em dîsa ji vê munaqeşa xwe berdewam bikin lê aniha em ê xatirê xwe bixwazin. Her bi navê te û bi navê xwe jî Xalis Misewer nivîskarê Kurd ji Qamişlê û ez jî Ehmed Huseynî xatirekî pir germ em ji we dixwazin. Hetanî carek din em hevdû bibînin hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi xatirê we. Spas. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.